Ev cihe bi tenê ji bo jinan hatiye vekirin û qedexeye mêr qesta çûna jor ve bikin. Cihê bêhnvedan û xarina gelek corên xarinên rojhelatî ye. Şêfê xarinê amade diketin jin e. Her wesa ewên xarinê û her pêdiviyekî ji bo xelkî pêşkêş dikin, dîsa ew jî jin in, lê derçûyên zanîngehan e û hindek ji wan Bawernamên master û doktora înayne û lê ji ber ku damezrandin gelekiya kêm e, ew li evî cihî kar dikin. Heman dem de hewl den ewî dîwarî bişkênin ku jina Mosilî tê de sinordar kirî. Ez derçûya zankoyê me min li derfetên karî geriyan nebûn, her wisa damezrandin nîne. Lewma min evî cihî kar kir da ku xwe pêş bêxim. Ewan qeyda bişkênim yên ku jin girê day û stem lê hatiye kirin. Beriya maweyekê dirêj ez li karekê digeriyam ji ber ku kawdaneka nexweş bi serê min hatiye di şerê azadkirina Mûsilê de. Min mêrê xwe ji dest da digel zarokekî. Lewma min kes nema serederiya min û zarokên min biket. Her çende babê min yê sax e, lê ewî şiyanên karî nînin. Ez berdewam li dîvkarî geriyam rizqê min kete evî cihî. Li Mosilê nimûnên wekû evî projeyî nahêne dîtin. Lewma herdem bi rêjeka berçav jin qesta evî cihî diken, da ku demên xweş lê biborînin, wekû mêran demê li cihekî kom dibin û pêk ve suhbeta diken. Ev cih harîkar e ji bo keçikê û jinê ji ber ku demên xwe li vêrê diborînin digel hevalên xwe. Hindek cara êk du mezûm dikin li ser xwarinekê. Nûke ez ji Duhokê hatîme dê qehwa xwe vexwim ev ca dê qesta rêkê kem. Ev proje bi yana jinên Mûsil tête naskirin. Ev hizre her ji berê de di mêşkê min de bû demê ez li qonaxa navincî, li qutabxanê û temenê min 15 sal bûn. Her dem min li mêran dinêrî ku ewan cihê bêhênvedanê heye li Rînexarê. Belê me kiçan çi cihekê taybet nebû em lê rînîn û digel hevalan xwe bipevîn û demên xwe lê borînîn. Lewma ev e xewna min bû cihekê wisa bidamezrînim. Her wesa xwedana evî projey merema wê ya serekî ew e ku berdewam çalakî li vî cihî bêne kirin yên girêdayî bi mafê jinan ve û ew tundûtîjiya lê tête kirin di nava komelgeha Mosilê de. Kawa Omer Dengê Emrîka. Mosil.